Muhazira te, te di muhazira xwe de got ku melaketa îrada azad nîne. Belê pa di sûretê Beqere de hatiye ku hindîke Eblîs bî demê Xwedê ferman lê kirî bo Ademî biçite sucdê, Eblîs neçû. Ji ber hindê ma eve ne îradeka azad e? Maşallah birayê min gelekî xwendevan e. Maşallah Quran jî ya xwendî. Ez li gel te mutefiq im di sûretê Beqera de sûretê duwê ayeta 47ê de dibêjit Ve iz qulna lil melaiketi iscudu li Ademe fesecedu illa iblise eba westekber. Ev e ne sûretê Beqera bi tenê de hatiye belku ji heft cara pitir ya di Quranê de hatî. Sûretê El-Araf de, sûretê Hicr de, sûretê Kehf de. Bi nefsî fermanê, me ferman li hemî melaîketa kir da ku bo Ademî biçin sucdê. Belê palvirê Îblîsî neguhdarî kir. Belê eger tu wergêranê bixwînî dê wesa têgehî ku Îblîs melaîket e. Belê pa eger tu sûretê Kehf, sûretê hejdê, ayeta pênciyê bixwînî dibêjit. Ve îz qulna lîlmelaîketî iscudû li Ademe fesecedû îlla Îblîse kane mînel cinnî fefeseqe an emrî rabbihî. Tu divê gehiştî. Vêca ji ber hindê Îblîs Ji ecinan e. Belê pa ayeta di Quranê de hey dibêjît, Hindîke Eblîse ji ecinan e, vêca eva he dibit hevdiş û ew hevdije ji ber ku demê em wergêrîn, em ristekê yan gotinekê nav wergêranê de zêde dikîn. Zimanê erebî de distorekê hey dibêjinê et-texlîb bi ser ê xistin. Anku eger ew tuxmê em behsê wî dikîn ew ji tuxmê dî pitir bit, vêca hingê pêdivî nake behsê tuxmê kêmtir bî. Nimûne li ser vê çendê, eger 99 doxtor û endazyarek li vêrê hebin, Ez bêjim hemî doxtor rabin, heta endazyar jî dê rabin. Ji ber ku di distûrê bi ser êxistinê de, di bingehê zimanê erebî de, Anku eger ewên em behsê wan dikîn ew pitir bin, hingê hewceyî tuxmê kêm nakin. Lê pot îngilîziyê de eger tu bêjî hemî doxtor rabin ji piya ve hingê dê bes doxtor tenê bê endazyar rabin ji piya ve. Vêca ji ber hindê behsê îblîsî Di çu cihên Quranê de nehatiye ku Îblîs ji melaîketan e. Em ji ber wergêranê û kêm têgihiştina me beramber zimanê erebî em hizir dikîn Îblîs ji melaîketan e. Her wesa gelek misilman jî wesa tê digehin. Belê pa Quran di sûretê Kehf de sûretê hejdê ayeta pênciyê de vê çendê diyar dikit. Hindî ke Îblîs e ji ecinan e. Ecina jî wekî mirova hurriyeta hilbijartinê ya hey. Ji ber hindê ecinek gelek teqwa di nav melaîketan de bî. Belê pa xwe mezin kir û got, Ez bo Ademî naçim sucdê, ew ê ji axê çêbî û ez yê ji agirî çêbîm. Ev e mezinatî ye. Ev ê çendê welê kir bêemriya Xwedê biket. Ew ji ecinan e û ecin û mirova hurriyeta hilbijartinê ya hey û dişên bêemriya Xwedê bikin. Li vêrê bi rastî bêemriya Xwedê kir. Ev e bî egerê derê xistina wî nûke mezintirîn şeytan e, pêkola diket mirova ji rêka Xwedê dûr bêxit. Û wan ji bîrînana Xwedê men'a bike Subhanehu we Teala. Hêviya min ew e min bersiva pirsyara te da.